Ez navê min Adil e. Adilê Nesûyî Îbrîm Ebîs. Ez ji gundî Geteş im. Emrî min 80 sal e. Gundî me em gî merê hevdin e. Kesî ereb ne me de tune, em gişkî hemû kurd in, em gişkî merê hev in, gî birazê ap in. Tir kes ne me de tune ye. Îcarê erdê me em diçînin ce, genim, colman, nîs, kemûn ê em her rengî diçînin. Hîn jê wê de em dara diçînin. Darê zeytûnê cem me pir şebav dibin, darê fistiqê pir şebav dibin, darê tirî pir şebav dibin, darê mişmişê şebav dibin, darê hîcîrê şebav dibin. Û em nîskî berçem in yanî Ferat mabênê me û Ferê dorê 3-4 kîlometr hene û tune ye. Erê. Yanî em avê me pir e. Avê me bes ne şîrin e. Avê me hinek şîrin jî heye hinek tehl jî heye yanî şikil şikilî ye. Erê. Mentiqê me mentiqa Kobanê ye. Em ji gundî Geteş in. Erê. Îcarê ez kê hîç were çi bêjim em pir bi kêf û xweş in, em rehet in, em selamet in. Lê hema dijminekî me yê hovane heye, ew pir ser me dişixule û diştînê li me dixe. Em bi wî jî razî ne ji ber ku em wisa sal bindest in û heta rê îro Xwedê xelkê em nekirine xwediyê gavek erd û parçak namûs. Dûm digo hûn tune ne. Lê îro ro em şikrê xwe dikin yanî ji vî gelî me yê Kurd re, vî miletî me yê bi qîret û namûs re, va miletî me yê şebabî hêja re, yanî kesê me hane em bê şivan de bigirin hetanî ê me mistewayê tewre mezin. Giştî îro ro de'w û doza heqê xwe û bêraqa xwe dikine. Em jî gî teva wan in yanî em ji wan ne dûr in. Vê vê xetrê jî ez kê bibêjim yanî Bajarê me jî bajarekî hêja ye û bajarekî yanî bi xêr û bêr e û bajarekî qehreman e. Miletekî ke tevayî xwedayî werganê yanî ne hinek wanî hinek wanî tevayî xwedayî qehreman in. Fêde ne, cesaret in, cêhatî ne yanî berxwedanê ku dikin ne kesek nikare bike. Pir berxwedanê wan zêde ye. Erê. Êşte niha ê min bi xwe 12 kure me hene, 11 kure me hene. Yani yekî li mal tune ye, gişkî teve hevalan in, teve sersileh rakirine, yani li ya ma dijmin sekînî re şer dikin. Te got erê. Ê carê em oxil eskê çi bijî, te pismamê min jî gewergoyê ne, yani em tevayî de di xetê mirinê de ne. Erê. Erê min Yani 11 12 kure me hene. Pîrê min sisê ne. Yek çî rehmetê didî sax in. Te got erê. Ê îcarê yanî qîskê min jî deh in. Yanî elhamdulillah ji rehmê Xwedê ye ez gundî xwe de me gundî min jî kesî xerîb tê tune ye. Tevayî em pismam in, ap in û birazê ne va kesan in. Jê bîtir tune ye. Dûra etrafî me jî hemû kurd in. Yanî tu çiqasa here dûr here 380 gundî Kurdan e. Em giştî ser hev in tek însanekî ereb di nema de tune ye. Yanî ez nabêjim yekî ku li sala ji qedîm û zeman de hatibe ketibe nê me dibe dibe ew jî ti stirî xwe tune ye. Yanî însanekî ken û kolak e yanî kes tehdê nade kes nêzîkê nabe yanî ew jî nikare tiştekî bike. Îşte warê cem me hinekî eşaîrî hinekî hîn xort e. Eşaîrê me hîn sedî nîvî çi nîvî mayê bere 100% bû. Lê niha nîvî çi ye nîvî maye. İnşallah we ew jî werga here tinebûn bê ye. Ew dawê eşaîrî giran e. Eşaîrî ji ber ku êşigan tişta çê di navberê mileta de yanî niha milet ne eşaîrî gîbînê bira hev re îş dibe. Ema ku eşîr bi çêbûn ayrî ayrî dibe ye. We çaxê jî hinekî kêmasî çê dibin. Vaya wekî din Ez kê hîn çi bibêjim yanî ez silav û rêzê xwe ji miletî Kurd re hemû dişînim ji vir de hetanî Îmralê û ji vir Îmralê jî hetanî axirî Kurd li nê hene silav û rêzê min ji hemûyan re ji gişka re çûk û mezin jin û mêra tevayî de û ez rehmê li xwînê şehîda dixwazim û şifayê jî însanên li sax re jî dixwazim û elif şikur Xwedê pêxember ji we razî be saeta we xweş be.